Hedef û armanc gelek kes diçûn sibeh heta êvarê sînor diparastin, diketin şer, birîndar dibûn, ew dibûn. Hema hinek kes jî qet hay ji te nebûne. Heta rê îro Lazar warga ye. Mesele erka parastinê ji bo her kesî ye. Parastin ji bo her kesî ye. Geres her kes vî welatî biparêze, her kes parê xwe tê de bibîne. Ne dema rejîma Be'es yek li mal bike, yek li mal neke, yek peran bide, yek wasiteyê xwe hebe, yek çavî berîya wî, me got wextê ku bû erka parastinê, bû wacibek li ser hemû civakê me, li ser hemû gelê me, her kes geres parê xwe tê de bibîne, çi zengîn be, çi mesûl be, çi ew, hemû kes, zarokê hemû kesî werin salek eskerî xwe bikin. Wê çaxê me kir neh meha, hema niha me kirî salek. Saleke. Salek eskerî. Dawî şerê Kobanî dest pê kir. Êrişê hatine ser me, êrişê DAIŞ. Û wek DAIŞ jî wek şirketekê bû yanî we dît yanî ne bes DAIŞ tenê bû. Hemû dewletê heval bendê wê wek dewleta Tirkiyê, wek Behs û wek rejîma Behs, wek Îran. Yanî her kesî xwest Kurdan têk bibe yanî Kurd di hundirî damezrandina me de hate bêlikirin em rastî ji bo vê gelî, ji bo vê civakê dikin.